Bavê min jî mîna gelek Ermeniyan di çaxê tevkujiya Ermeniyan de bi rêya Kurdan ji kuştina bi Tirkan re hatibû rizgarkirin. Ji bûna wê her tim ji min re digot, kurê min qedr û qîmeteke mezin bidin Kurdan. Kurdan ji bîr nekin, keda wan li ser min pir e. Ewan min xwedî kir û heke ne ji wan bûna, niha dixuşk û vêgavê tu birayê xwe jî winê tune bûna. Ji ber vê yekê qedr û qîmetê bidin Kurda. Ew axayê Kurd bûn ku bi dizî ez di mala xwe de xwedî kirim û pişt re jî şandim bin xetê. Ji ber vê yekê divê hûn qedrê wan bizanin. Aram kurê Tigran Melikiyan di sala 1934 de li Qamişlokê di nava malbateke hejar de hat dinê. Karê xwe yê hunerî bi evînek dijî hîs û xweşî di temenên 18 saliyê de di dawet û şahiyên Kurdan û Ermeniyan de dest pê kir. Bavê wî di karê strangotinê de ew pir teşwîq kir ku rêya hunerê bidomîne. Di sala 1966 de bi malbata xwe re çûn Ermenistanê û heya sala 1985 di radyoya Erîvanê de mîna xebatkarekî fermî xebitî. Kilamên aram yên evîndariyê rewşa sosyolojî û kilamên siyasî jî rewşa siyasî ya gelê Kurd didin nasandin. Mamosteyê me Aram Tigran bi prensîbên xwe yên ehlaqî û kesayetiya xwe ya bilind jî di nava Kurdan de xwedî rûmet û hurmetekê bilind e. Aram Tigran di sala 1990 de wek pênaber çûbû Ewropayê. Di roja 8 tebaxa 2009 de li Atînayê çû ser dilovaniya xwe.